Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Rasulillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me ye emîn tercuma Riyadussalihîn 299. Nivîskar Îmam en-Newewî, tercüme Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me we teva be. Xwişk û birayên ezîz, ve çend ders e em behsa kirêtiya virê dikî li dînê Îslamê de ku çiqo gunehek mezin e û çiqo tiştek pîs e vir me behsa vê dikira. Em hatibî serê behsek biçûk dîsa aydê virê. Dibêje bab û beyanî ma yecûzû minel kizbî. Yanî gelo derna de Tişta xîlaf, tişta newe mû bîje caiz e yan ne caiz e. Deverêk welî de mesela yanî ehke mû rast bîje tehlûk yanî mû rast bîje mû xîlaf nebîje tehlûkeyê gelîk gelîk mezinê derkeve holê, derkeve meydanê û veca ji wê ji tişta newe jî xiraftir. Hingê mûne çi bike? Berhev bikişîne. Berhev bikişîne heke ew Zarara zarara zararek mezin pîvo bê hingê yanî heta ji mû te dîsa mû tişta newe nebîje lê belê mû naçar bimîne pê pêçare bimîne hingê carno carno tişta newe jî mirov bêje caiz e we dibêje. Behsa vê ye. Ku vê jî Îmamê Newewiyê şîrove vê bike, behsa yanî şerha vê bike ku yê bijî çi ye. Dibêje I'lem ennel kezibe we in kane asluhu muharremen Bizan be heçke vir e yanî digel ku welew ku aslê wê heram e jî, aslê xwe de vir heram e, virkirin heram e, vir birê birê kufrê ye, birê nîfaqê ye, munafiqiyê ye vir. Tiştê gelek kirêt e, welew eslê xwe de heram jî be, feyecûzû fî ba'dil ehwalî bi şurûtên, bi hin şerta, hin şertê wê hebin, bi wa şerta li hin devera de, li halna de caiz e. Yanî newe, gotina neweyê caiz e. Qed ewdahtuha fî kitabîl ezkar. Me behsa vê kitaba xwe, me yanî ev ku çi dever in, Me behsa wa li kitaba xwe El Ezkar, Ezkar navê kitêbekî ya Îmamê Newewî ye, kitabê gelek muhîm e, min li wê de behsa vê meselê kiriye. Wa muxteseru zalike, xulasa ew tişta ku min li wê de gotî xulasa wê ev e. Vê de ji me re xulasa dike. Ennel kelame wesîletun îlel meqasidî, heçke peyivandin e, heçke ştexalî ye, wesîla rêya meqsedan e. Yanî hin mexsed, mû çira diştexile, mû çira dipeyive, daqeno hin mexsed mû bîne cih. Ha, mû hin mexsed bî bên cih. Wesîle, yanî rê, wesîle û rêya mexsedan e. Fekullu mexsûdin mehmûdin yumkinu tehsîluhu bixeyril kezîb yehrumul kezîbu fîhî. Vêca fekullu mexsûdin mehmûdin, çiqo mexseda ku baş be, çiqo mexseda ku mehmûd be, yanî yanî layîq û babetê medhê be, yanî qenc be, çiqo mexseda ku qenc be, û yumkinu tehsîluhu bixeyril kezib, pê vir virnehatîkirin mumkin bibe meydanê, ew mexsed hasil bibe pê vir yehrumul kezibu fîhî, li wê de virkirin qet'îyen Heram e, qet'iyen yanî heke pê virê ew ew mexsed bê cih qet'iyen vir divê neyê kirin. We în lem yekun tehsîluhu îlla bil kezîb heke ew mexseda mezin ew mexseda bilind hasil nebe inciq newegotinê neweyî neweyîgotinê cazel kezîbû hingê neweyîgotin xilafgotin caiz e. Muweqetî, yanî bi zemanê kin de heta ku ew mexsed bê cih caiz e. Thumme în kane tehsîlu zalike el-meqsûdî mubahen. Vêca nuqteyê de heke ew tişta ku mû dest ew tişta ku mû tehsîl bike dest xwe bêxe tiştek caiz be kane el-kezîbu mubahen li wê de xilaf gotin neweyî gotin mubah e. We yanî caiz e. We în kane wacîben heke ew mexsed tiştek wacib be, tiştek zarûrî be, mutleqa lazim e bê cih, kane el-kezîbu wacîben hingê neweyî gotin ew bi wacib, neweyî gotin yanî vir wacib dibe. Fe îza ixtefa muslimun min zalimin mesela mîsala ser tîne bije weke çi? Fe îza ixtefa muslimun min zalimin em bîjin mesela yeke mazlûm yeke bîsûc ji ber zalimke direve xwe diveşêre xwe divedişêre. Yurîdu qetlehu bije ew ê ku zalim yê niyetê wî bikuje niyetê wî yê mazlûm bikuje. Yekê misilmanê mazlûm ji ber zalimkê direve çimku zalim niyeta wî zalimê ew e ku wî misilmanê bikuje. Ew exeze malîhî, ew exze malîhî, yan jî divê malê wî jê bistîne. We exfa malehu, we exfa malehu, vêca ewî bi malê xwe veşartibe. Malê xwe ji ber wî zalimê veşartibe. We suîle însanun enhu, vêca yekê bê pirsîn gelo ew li kû de ye, malê xwe li kû de veşartiye. Ha, welew ku bizan bijî, bîje ez nizanim. Min ho jê nîne. Ha. Wecebe el-kezibu bi îxfaihî. Lazim e yanî veşîre welew ku neweya jî bîje. Welew ku neweya jî bîje divê wî eşkere neke, wî nehêle neyêxe destê zalimî de, destê qatilî de, malê wî ji wî bistîne. Bîje ez nizanim e. Belkî hirvo çû. Hal ew e hirvo çû e. Bîje Weke her va çû. Welî. Tiştê welî bêje yanî ev ne rast e lê belê wacib e. Çimku yê bê kuştin û malê wî yê jê bê jistandin. Wekeza lew kane indehu wedî'etun. Yan jî emanetek li cem yekê ye. Emanet li cem yekê ye. We erada zalimun exzeha. Yekê zalim bivê jê bistîne. Wî emanetê bibiş xwe ra. Wecebe el-kezibu bi îxfaiha, wacib e wî veşîre, wê emanetê veşîre, bêje min ho jî nîne, enizo kû de diştê welî cem min nîne filan. Welî bêje xem nake. Lê belê heke te'rîz bêje, bi tewriyê bêje ew vêca hîç çêtir e. Tewriye çawa ne? Yanî aslında rast bêje lê belê yanî aslında rast bê lê belê yê di nexêr. Rast nabêje lê belê yê qarşî wî de dibêje qey rast e. Dibêje qey rast bêje mesela. Em ê mîsala ser bînin xwe hez ke. Wel ehwetu fî hada kullihî en yuwariya ya en yuriya. Li va devera hemiya de ya îhtiyattir ya selamettir yanî mû nekeve nav gunaha de çi ye? Mû tewriyê tewriyê bike. Tewriyê bike. Tewriyê mesela çawa ne? Mû bije wella ne li hira. Wellahî ne ne li hira, ne li hira. Yanî çi ne li hira yanî ne li destê min de. Te zanî? Ew ne li hira. Yan jî mesela ne rex min e. Belkî li mal be bije ne ne rex min e. Ne li vê de ye. Ne li vê de ye, ne li vê de ye. Belkî û do dibe. Ha. Yan jî mesela em bijî bê pirsa pirsê pirsa yekê bikin bije li mizgeftê lê bigerîne. On here nav lotkê de lê bigerîne. Yanî nabije nav lotkê de, bije li wê de lê bigerîne. Ha. Tiştê welî dibêje ew şaş dike. Yanî yê himberê xwe şaş dike. Te zanî hem ne ne vir e û hem jî mexsed pê hasil dibe. Ji dibêjin tewriye yan jî mearît. Mearît. Mesela Rojekê Pêxemberê Xwedê û aleyhisselam Pêxemberê Xwedê û Ebû Bekir ser deva xwe siwar bibîn. Her yekê ser deva xwe siwar bibîn diçana. Vêca yekê ji Ebû Bekir pirsî, Ev he kî ye? Pêxember Ebû Bekir nevo bîje Pêxemberê Xwedê ye. Nevo bêje, got, Rêberê min e. Rehberê min e. Rê rê nîşandarê min e. Yanî nabijî pê yanî yanî bîje qey zelamekî hema rê nîşa wî dike. Ha sefer kir du rê nîşê dike. Xwe li ev e yanî bîje pêxemberê min e rê rehberê min e manewî ye manewî ew. Ha tiştek de mesela dibêjin rîwayet dikine wextê îma wextê dewrê Ebasiya de digotin Quran mexlûq e û bêjin heçî bêjin ne mexlûq e didan eziyet û tavjan hefsa de da tanî nayê Îmam Ehmed kurê Henbel ti nema nehta serê wî bêje Quran mexlûq e. Quran mexlûq yanî hatiye xuliqandin hatiye afirandin vêca ewî nagota. Vêca gotin Îmamê Şafî tu çi dibêjî Quran mexlûq e ne mexlûq e? Got ev got Quran, nexê got Tewrat, Zebûr, Încîl û Quran ev her çarê he mexlûq in. Ev her çarê he yanî behsa êjmar yanî yek û yek êjmar din ji got ev her çarê her çar behsa tiliya xwe behsa tiliya xwe dikin. Tiliya xwe mexlûq in yanî he ev yanî ew ê got ha Îmam Şafî gotiye mexlûq e xilas. Belê he tiştê hûrî mesela jinikê xwe cem pêxemberê Xwedê aleyh selam jinikê extiyar. Got ya Resûlê Xwedê ji min re dua bike ez biçim cinnetê. Pêxemberê Xwedê got ma tu nizanî ne jinên extiyar naçin cinnetê. Jine pijo qeherî got em biçin jinkê extiyar çawa naçin cinnetê. Ney derket do biçe Pêxemberê Xwedê got were were Jin extiyar extiyar naçin cinetê. Yên ciwan bibin, yên mesela 33 salî ko çend salî yanî ciwan yê welî biçin cinetê. Yanî jinkên extiyar bi extiyariya xwe bo naçin cinetê mana wê ew e keyfa wê hatê. Yanî ji re bijin te'rîs, me'arîd an jî tewriye ha yanî kelîme tişt welî bijî di manayê we hebe mo qesta yekê bike vêca hovalê mo ya di fêhm bike. Ha Yanî ev mû bi vê xweş virê carna diparêze. Her ew ev ha ev. Lê belê xwişk û birayên ezîz ev meselê gelîk gelîk hesas e. Wey serê wey şeqa şîrya tîj e. Wey kîrka tîj e. Yanî gelîk gelîk hesas e. Yanî heke mû tam malîs îstemal neke vê meselê mû hojî nebe mûnê bikeve nav gunha de. Yanî haşa min ji vir caiz e. Ha nexwe ez ê hema kengê rasta min be ez ê virê bikim. Haşa welî çê tişt welî nabe. Mesela em bijî nû yê bêje. Li çifa deverên heda vir caiz e. Mesela em bijî jin himberî mêrê xwe on mêr himberî jina xwe. Em bijî mesela xwarin Ne xweş e bijî û destê dest û tilî tar bin. Yanî xwaniye we xwarinê wey vê min nedîne. Yanî halûke wey vê min nedîne yanî nexweş. Lê belê ew bijî qey min nedîne, jinî bijî qey gotiye yanî xwarina te gelê gelê xweş e. Ha yanî vêca xwişk û birayên ezîz tiştek heye ez ê wey tiştê wey fiqrakê ez ji hev re bêjim. Ne adeta min e lê belê ez ê vê halê bêjim. Jinik hebî goto mêrê xwe wey tirkî goto aşqim, sevdîm, welî methê wî dikir, methê mêrê xwe dikir filan, vejo mêrik got ev jinko hinde heşmitye û ev hermeta he yanî ji behsa jina xwe hevko heşmitye ez ê rêkim hecê. Rêkir hecê û hat. Pişê hecê hat bir hecê û anî vejo got Nerî êdî tiştê welî nabêje. Nabêje aşqim, sevgîlim, işte tiştê welî nabêje mêrê xwe yanî yanî dilê wî ew ê tişt tiştê wî dilê wî pê xweş bi nabêje. Got Hermet ji beriya hecê te tiştê hûrî digotina çira tu nabêjî? Got ez ez çame hecê û hatime êdî ev virra nakim. Yanî tiştê welî mesele yanî dilê jina ma an dilê mêrê Jinkê pê xweş bibe welew kî ne tam rast jî be yanî ji bo huzûra malê, ji bo huzûra seadeta malê car û marna ne ku her wextê car û marna yanî tişta newe jî bêje yanî kitêb govdiyê bêje caiz e li darê merhûlê de. An mesela em jî herbê de herbê de mesela pêxemberê Xweda Esan ti ca yanî Kêm cor o, belkî corkê di dua rêya xwe yanî hedefa xwe bellî kiriye, eşkere kiriye, eşkere nakir. Em jî bi hirvo bi ço yê yê haziriyo vî milê bikira. Heçku çi olê divo. Yanî diqeno dijmin ser xwe vo neyê, heşyar nebe. Te zanî? Mesela em bijî dûra dijmin girt. Bêje mesela ka em ê biçî? Em fitilî, ka fitiline? Em ê bifitilî. Mesela yê fitilîn Heçwekîş dûro dijmin dûr keve, dijmin ji kelha xwe bên xorê û vejo diqeno zaferê bi dijmin bibe. Ên tiştên hûlî li herbê do yan navmaliyê do yan jî mesela em bijî di şexs yan jî di malbat, di qebîle neyarê hev bin. Neyarê hev vejo te divê ti wo ley bînî. Ti bijî bobo Walla ew jî heş hewa dikin, xêra hewa divên, çend ca me seh kiriye yanî gotî Ehmed an Mihemed ne ez însanê xirab e, yanî methe hewa kirî. Çend cara min seh kiriye methe hewa kirî welî mû tiştê xweş derheqê wo de bêje ji terafê de an derheqê vo de bêje ji terafê de welî ha diqeno sulh sulh û selahe dikeve neqeba wo de welî ne zêde Yanî qeder meslehet, qeder meslehet. Yanî wey, wey heçku wey çi ye xwişk û birayê ezîz? Wey xweya nav xwarinê de. Pê xwe jî nabe, tîr xwe jî nayê xwarin. Welê bi qerar, welê bi qerar, welê bi usûl yanî ev caiz e. Ne ku haşa em û keyfa mo bê çi wextê rast ame mo virra bike, mo xîlaf bîje, neweya bîje ew ne caiz e. Ev mesele gelek gelek hesas e ji ber wî qasî Îmamê Newewî jî îzah dike. Min jî yanî îhtîyac dît ez pişkê îzah bikime. Belê. Ve mane tewriya. Ha, de me got vo mesela hemiya da ya ihtiyatî, ya ji hem ya ya bi tedbîr, ya bi selametî kî şike mû tewriye bike. Tewriye min ji mîsal ser anî. Mû te'rîzê bike yanî. Ewelî mû tişt welî bîje, hovolê mo tiştkê fêhm ke, mexseda mo tişt dibe, mû xweş wê xwe bi wê qasê xwe ji virê vede. Çi tişt e? We mana tewriye, mana tewriye çi ye? En yaqside bi îbaretihi mexsûdan sehîhen. Bi îfada xwe ew bi peyîva xwe mexsedik sehîh, mexsedik rast qesd bike, yanî rast bîje, leyse huwe kâzîben bi nisbeti îleyhî, guro wê manayê ne virker e, we în kâne kâzîben fî zahîril lafzî, welew ku zahirê lafza xwe de, lafza xwe ya zahirî de vir virker jî be, lafza xwe ya zahirî de virker jî be, lê belê heqîqeta ne ne vir e. We bi nisbeti îlâ mâ yefhemuhul muxatab, yanî gura nisbeta Muxatabê wî yanî ew ê ku li hemberê wî de fêhm bike eslinda vir e. Lê belê mexseda wî ne ew e. Mexseda wî tişti dî ye. Welew tereke tewriyete heke tewriyê terk bike ne tewriyê neke we etleqe îbaretel kezîbî yanî îbaret ew vir eşkere bîje feleyse biharamin fî hazel hal vo li vo hala de ew jî ne heram e. Ew jî ne heram e. Lê belê tewriyê bike çêtir e jê re. واستدل العلماء لجواز الكذب في هذا الحال بحديث أم كلثوم رضي الله عنها. Yani alima delîl ser caizbûna caizbûna neweyegotinê yanî caizbûna virê delîl anîne ji hedîsa Ummu Kulsumê. Ummu Kulsum sehabîk e, jin e. Ew ê hedîs wê hedîsek neqil kiriye, delîl bi wê hedîsê anîne. Xwedê ji wê razî be. Enneha semi'et Resûlallah yeqûl, Ummu Gulsumê ji Pêxemberê Xwedê seh kiriye, Pêxember hûrî gotiye, Leysel kezzâbu lezî yuslihû beynen nas, Ne virker e ew kesê ku, na bi virker ew kesê ku neqeba insana xweş bike. Wê heçku gava di me gotî, nav neqeba di şexsa yan di malbata yan di qebîla xweş bike, sulhê bixe neqeba wan de, sulh û selahetê, yanî tiştê Yanî bi qeder meslehet bêje bobo wela ew jî xêra hewe divêne û metha hewe dikin û divê sulhê bikin û eqrebatiya hewe divêne û nexweşî navêne. Ha welî bêje vêjo diqana nerm bibin ev ê he nerm bibin vêjo çi cem welî bêje diqana ew jî nerm bibin ev nabe virker. Feyenmî xeyran xîrê dibitîne tişta qencî dibitîne neqeba de ew yeqûlû xeyran yan jî tişta xêr dibêje. Tişta xêr dibêje welew ku neweya jî be Piçekê ya xêr dibêje. Muttefequn aleyh. Ev hedîsa Buxarî û Muslim her dika neqil kirine. Zadel Muslimu fî rîwayetî. Vêca Muslim, Îmam Muslim rîwayeta xwe de vê îlawe he neqil kiriye. Qalet Ummu Kulsum. Ummu Kulsumê got, Welem esme'hu yurexxesu fî yurexxisu fî şey'in mîma yeqûlu nasu Me ji Pêxemberê Xwedê seh nekiriye izin dabe tiştkê de ew tiştê insan pê dipeyivin tiştkê de izin dabe îlla fî selasên inceq sê cara sê tişta de te'nî el herbe mesela herbê de we heşku gava de me gotî wel îslaha beynen nas xweşkirina neqeba insana de insanê neyarê hev mû neqeba de xweş bike we hedîse reculî imraetehu yanî mêr jina xwe de jina xwe re tiştê bîje deqeno dilê wê xweş bike bêje wela min niyet bi ev vê heyvê ji te re fîstankê bikirim an taximê cil ji te re bikirim filan yanî min niyet bî bîra min çû filan welî halbukî îmkanê wî nîne reben îmkanê wî nîne welî yanî heta dilê wê xweş bibe heta ew tehlûke bibûre yan jî jini jî ji mêrê xwe re tiştê welî bêje qeder meslehet ew bêje caiz e. We hedîse recul imraetehu we hedîsel mer'etî zewceha yanî ew ji tewaliya jin ji mêrê xwe re bêje. Wê gava tu me gotî yanî du qeno dilê wî pê xweş be, huzûra malê xira nebe. Welî belê xwişk û birayên delal bila vê dê bisekine vîdyo me dirêj bî heta dersê ke me ya di bibînin xêr û xweşiyê de.